Gera 12 ya Film Festivala Filmên Kurdî ye li Berlîn. Filmê Hevsû, Cîran, yê çêrok û trajediya Kurdan û Kurdistanê digel sînoran di rêya malbateke Kurdên Rojava digel hêla sinûrî ya digel Bakur herwesa cîraniya digel malbateke Cihû û Erebên Xemr yên hawirde vedigêrîtin filmê destpêkê bû. Sînaryo û derhênana filmî Manu Xelîlê ji dayikeke Mêrdînî û babekî Qamişloyî bûye. Ji sala 1986 ê ve ev çêroke digel Manûyî dijît ta ku li sala 2021ê bûye film. Yanî ev lîstika bi rihê kurdî di nav me de ye. Ev lîstika perçekirina di nav rihê kurda de di nav malbatiya me de bû. Ji ber ku ta ku tê bîra min şeş salî cara yekemîn çûm ser sînor, dayika min di nav têla re got ev ê hanê xalê te ye û wexta ku xalê min di nav wa têlê têlê sînor min maç kir, ew di jiyana min de ma wek dibêjin wek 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 tu tu laş bişewitîn wek muhirkê ku bişewitîn laş yanî nema rat bijî yekî. Îca bo wek dibêjin di di dema xwendinê de jî min gelek min gelek sahne gelek sîn wek bi îngilîzî dibêjin ji ji sînaryo min nivîsandibûn. Lê belê gava ku min sînema xelas kir hêvîk min hebû ku ez fîlm çêbikim. Min sînaryo îca nivîsand. Tebîî sînaryo wê demê ser mesela Rojava û têçêkirina Rojava û ev tiştê dî tê tune bûn. Telaqê vê bide û ez ê teyareke aha li vir çêbikim. Ekterên filmî ji Bakur û Başûr û Rojavayê Kurdistanê bûne. Lê rolgêrana kalikê Şêrûyê şeş salî hunermendê ekter Zîrek bû. Ji bo rolgêrana di evê çîrokê de jiyana wî û ya gelek ji nifşên wî yên Kurdên serxetê û binxetê ye. Ji xweşiya wê ew bû. Ew tiştê em fîlmê de dibînin ew Rojavayê Kurdistanê bû. Eynî tişt jî me Bakurê Kurdistanê dît. Mesela fîlmê de me dît zarokê Kurda Rojavayê Kurdistanê çawa dikirine Ereb. Eynî tişt jî me li Bakurê em çawa dikirin zarokê Tirka. Gava roja yekemîn mesela ez çûme dibistanê min cumleke Tirkî nedizanî. Tiştê yekemîn nîşan me dan Tirkek bedela dinyayê ye. Ji dinyayê de Tirka ji mastir kes nîne. Roja yekemîn tiştê ew nîşan me dabûn. Eynî wekî ev fîlmê de fîlmê de dibînin çawa zarokê Ereba wilo kirin. Ê Kurda kirine Ereb ê me jî eynî wilo. Trajediya Şêrûyê dayik kuştî û çêrokên sinûrî yên bê dawî bi hevgehiştina piştî 40 salan ya Şêrûyê Kurd û Henaya Cûhîye li kampeke koçberên Rojavayê Kurdistanê dawî bi filmî dihêt. Zina Şîno, Rûdaw, Berlîn.